Her wiha Serokê Nûneratiya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê Newaf Reşîd di lêdwaneke taybet de ji bo Rêbaz News kêfxweşiya xwe ji seredanê ji seredana Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Doktor Ebdulhekîm Beşar û endamê Desteya Danûstandkar Şelal Gedo daxuyanî û hêvî kir ku civînên wisa berdewam di navbera wan de were encamdan. Hatina Doktor Hekîm li ba me û pê re jî mamoste Şelal bi rastî tiştekî gelkî baş bû, giringiya wê hebû, ehmiyeta wê hebû. Wek sîstemekî jî dema çûyî de berî korona hebû, her carekî doktor got çû şandekî ya çû deverekî dizîvirî ji me re em dixistine di suretê ku guftugo bûye û diyalog bûye. Anha jî Bi rastî gelek tişt anîne ziman. Di nav wan de gerek têkiliyê me û danûstandinê me û eleqa me bi çi rengî bê bi îtîlafê re, bi mesela danûstandina kurdî a ku em dibêjin hîwar kurdî kurdî ye, di mewzûeyê Efrînê de teamul çi rengî bibê. Hem di cemî'ê wara de heta dewleta Tirkiye wek dewletekî gerek eleqa me baş bê pê re wek dewletek wek coğrafya wek milet 900 kîlometr sînorê hewbeş navbera me û dewleta Tirkiye heyî gerek li ser ku gelek întihakat çêdibin anha li Serêkaniyê çêdibin li Efrînê çêdibin gerek em tê de bana û em hebana. Ji bo baştir me zanîba yek bi yek û me daniya ser mêzê bes ê me îro roj wextê ku em ne hazir bin em ê mecbûr bibin îtîmadê li ser ragihandinê bikin, li ser xortekî bikin, li ser tiştekî bikin ew jî yek ji kêmayiya ye. A dinê ji me re tekîd kir ne hemû tiştê me bi cî bi cî dibe. Em bi kesna re danûstandinê dikin, hîwarê dikin. Hala gelekî normal e ku em ne wek hevdû bifikirin, em ne wek hevdû li qedaya bidin.